Pirtûka xwendinê Rûpel 253 ders 10a Hîndarî 3 Helbestek ji helbestvan Osman Sabrî. Tevdîra mişkan li welatê Mêrdînê di nav gundê Cilînê pisikekî xurt û şeng bû xudan nav û deng. Mişk nehîştin di malan, giş revîn qul û çalan. Kîjanê wan dihat der, pisik xwe zû diavêt ser. Welê mabûn mat û gêş, yekî wanê poç tirêş. Digot, gelê hevalan, em girtîman di çalan. Rekê bo me çar bikin, an jî ji vir bar bikin. Mişk neman tev dicivîn, bo vê yekî peyivîn. Her yekî yek digotin, kezeb ji xwe disotin. Yekê wanê rûspî digot, ev min rêdî. Du zengilan bibînin, bidin yekî bişînin. Heke li ku pisik dî, bila tê xestûyî wî. Çi gav dengê zengil bê, wer zanibin ku ew tê. Bi lez û bes veşêrin, nema hûn kes dimirin. Kişkan digot, welê ye, tevdîrekî li rê ye. Lê di nav xwe kes nedîn, ku wî karî biqedîn. Pisik serbest hiliştin, wî ji her ev dikuştin.